Rokê min cila dişûşt bi şev ji xwe zarokê min hûr bûn hebûn. Heta 12 şevê ez dişixulîm. Min cil dişûştin min dîl derî lê xist. Heta min destê xwe derxist nav kepê rabûm. Min derî vekir min dî got bavo çi serbest tê weke weke yeke ku bê tirs bî. Bi dilê xwe tê derî vedikî. Tu nabê tirsa wî heye got peyde ne ez jî ez jî nizanim. Min got kurê me ka çi bûye min got va te hatî çi bûye? Erê got ya diyarê temam wilo wilo. Mala ez qurbana ji min re nedigot heta heta carna bê hemd ez bi ser wa de çûm. Ya ya pey got çûye ji min re hatiye gotin dibê alo telefon vedikirin û wilo di guhê wî de di wemê di guhê te de berdin. Eyn wilo kirin. Em ê di devê te de berdin. Te dî tê lo distandin û ji min re nedigot. Bi xenî dema ça golo berdan got ku me di devê te de berdin, me di guhê te de berdin, me di çavê te de berdin. Ha wilo bû. Wallah bila teleh kurê. Bi bavî digot ya digot ma ev kezebavî bû li ya dinyayê. Digot ma kezebavî bû li ya gamêşkî. Digot ev qad tehdîtê got tênê ji îşkenceyê tê û sibehî xelk bê wê 10 roja Cengîz mehkê navîna de razî. Sibehî radibî peşka xwe dikî û cilê xwe li xwe dikî û derdikevî. Ha îcar digot ya bo digot kurê me qey heme tu nikarî ji xwe re heftîkê razî. Digot ya bo wekî em ji bo îşkenca wa û ewa wa em wilo serê xwe deynin razin dêmekî dêmekî dawa me nîvrê. Dawe nîvrê ye. Pîrek û kurkê wê hê biçûçik bû destkê wê de bû. Digot me ziyade a ev girtina me her du nigê wî saxî jê kirine dibira a ev pîrek û ev kurkê xwe mane vê xwedî li vê dirkê mane sêwî yadê. Yanî digot digot me zê halo yanî ne got me ez tenê di ew ê de me di tirsê de me û tu bê çima tu lo dikî me ziyad Ez û her kesî halo ne. Bi guharê Xwedê zanî îşev bê wî îşev gêyî bikujin bê siba bikujin bê kengî bikujin. Wala derket û çû mam saetkê nîv saetkê keçika me Rojîn çû guharî nan ji dikanê bênî çayê danîne ser ji xwe re. Min dî hate min dî halo kir. Goyat min goyê got va qezlamê ber wê dikanê Digot mala bavî nekevî re li xortkî xistine îro. Xortkî nû gihaye nû rabûye. Gundiyekî got hat bê birayê vê ya. Got ka bes lê kî sewlo gotiye nîne tiştî wilo nîne. Got hat wilo gotin li ber wê dikanê wilo gotin. Em da îjo daxist me xwarê wa zanibû tiştkî. Daxist me bi xwarê de qata qata binî bû ya di dua bû. Carkê meydan gowa kay Sebahat û Xeyredîn. Hewa hal kun. Hewa hal kun. Wala meydan gowa keçika me evîn bêgehaye gowaye me. Kevir destê wê de ne û çî polîsan. Min got li min re venê. Li min re venê. Qey Cengîzê em xistin. Dîsa vat got a wela yar Cengîzê te xistin. Min got kuştin. Got a wela kuştin. Heke te heta heke heta vêga te dîtiye qatîlik hatiye girtin ew jî wilo bûye. Wê kî wilo bikî? Wê kî? Demiral bi xwe ji me re ew şand yanî başsalixî û go me wilo kiriye. Go me wilo kiriye. Demiral bi xwe bi devê xwe got. MHP, Hudapar, Daîş, El Qaîde, oso, soso. Ax ya Rebî, ya Rebî wela bêhna te gelkî fire ye. Ma em çi bikin? Ma çi barê giran heye li ser pişta xwe ze te ciyaya. Xwedê wan hafze bikê Rebî. Ma elhemd ji Xwedê re got ev ev 32 ev êka sibana dist ev 32 salê Cengîzê min. Û qezetecî hê bêtir bûne û hindiktir nebûne. Hê bêtir rastiya wa derdikevî û kêmasiya wa dernakevî. Qey ez vê tevî nizanim. Ez vê tevî zanim kurê min tev cengîzê min in. Hûn tev rihê me ne. Hûn tev Xwedê we serê me kêm nekî lawo. Wele barê we zehf giran e lawo. Ma em ê çi bikin? Xwedê nehêlî, Xwedê.